Ez profesor xizmeta miletê xwe de me, miletê me miletê Kurd e. Miletê ku Kurd nebe ne miletkî Kurd e. Lema miletê me ji ger tişkê nekin ku hinek bêjin tiştik bûye. Ser esasê de Nietzsche dibêje şermkirin ne eyb e, pirskirin eyb e. Ez wina dibêjim çi gere hûn bizanin min çiqa xwendî, rewşenbîriya min çend rewşen e. Niha miletê Kurda ehtiyaciyan bi min e. Erê pirsa te rast e, tu niha dibê heta niha profesor tu Kurd e bûyî. Rast e. Niha ez Kurd e, ez berê girtin hebû eyzo. Niha pêvajo aştî û Bakurê Kurdistanê de çêdibe. Ey azadî taze çêbî ez em ji Kurdenî dikin em ji xwazin Kurdenî bikin lê me Kurdenî û me çepera xwendinê de bû. Ez û sîlaha me qelema me bû pênûsa me bû. Dekar çi dibêje? Dêje ew dîskorsa niha miletê ku dîskorsê nezane dîskorsa wî miletî Nezane. Ewna çi kir ez dibêjim ku ez û sibê niha ew aştî çûbiye komîsyon çira me gozî nake em fikra xwe profesyonel derheqê Kurdistan û mafê Kurdistanê bistînin. Ez ya nikarin herin xwe re rûnên bidirûn kerkin bidirûn mej gazî kin. Ma nebe sibê hema tiştê çêbe mej bikin boqanliqekê de wezaretkê de şaredarîkê bine destê me. Me hevserokatî ji bava me qebûl e. Yan rast e herdê min de çelin. Lê dîsan jî mesela ji ber ku yanê ma nebe îhala benj bi ne min. Ya sibê başûrê Kurdistanê gele benj guneh nine milet e milet me bila benj bixwe. Ama mehê 5-6 ton ez bu derbas ki me gunda de ez ez wala çi kere me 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 hende çi kere ders xandiye ez me kurdara ders xandiye. Miletê Kurd ger bizane miletê Kurd Kurd e. Ji em gihîştine dawiya bername em silavê xwe dişîne hemû çar parçeyê Kurdistanê re. Qeybana Kurda bim. Kurdê me jî gel hez min dikin. Wala hemû cihê ji min gozî dikin. Wala hemû partî ji min gozî dikin. Wala ser me kî de dijin profesor wala heta her Kurdistan te asta. Ji em nabêjin. Televîzyonê de em nabêjin. Ma em çi bikin? Xizmeta miletê xwe de heta bername kirin û siyaseteke din û analîzkirina siyaset û Kurdistanê xweşê de.